Ne pêlader bi deriyê û nerêkeftinê nagirbestê bûn rêger li ber top û mûşekên rejîma Sûriyê li ser devera kêmkirina asta şer ya ku li ser xaka wê tê encam dan, bi rova jî navê wê ye. Li gorî Îrawangeha Sûriyê ya mafên mirovan, koçekdarên rejîma Sûriyê dibin pêkirina rêkeftina agirbestê de berdewam e. Ya herî dawî jî, çekdarên rejîma Sûriyê bû mûşekan armanca gundê Al-Futîra li Cebel Zawiyê herwiha El-Sirmanê û El-Ziyara li Sehlil Ghab li bakurê Rojavayê Helebê kir. Di heman derbarê de grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê li Kefernibil li başûrê Idlibê armanca leşkerekê rejîma Sûriyê kirin. Li gorî Îrawangeha Sûriyê ya mafên mirovan ku ev e 19 rojin li ser rêkeftina agirbestê derbas bûn, lê hîn jî binpêkirina rêkeftinê berdewam e. Koberiya çend rojan jî li gundewarê Idlibê di encama şer û pevçûnan di navbera her du aliyan de 3 ji çekdarên rejîma Sûriyê hatin kuştin û balafirên Rûsî li ser asmanê deverê firiyan. Di pêncê vê mehê de Serokê Rûsyayê Vladimir Putin û yê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan gihîştin rêkeftinekê. Li gorî wê rêkeftinê, wê agirbest li deverê were kirin. Lê ew agirbest her dem û demekê tê binpêkirin û ta niha ti aramî li deverê durist nebûye. Ku di encama wan şer û pevçûnan de bi sedê hezaran li zeviyên çandiniyê bicî bûne, ji bilî ku bi sedan bûne qurbanî.